Doktor Bekir Tank, Doğru Haber. Mihemed û Derwîş diviyabû bimiran û ma hîn divê bimirin. Em Xezzeyî ne û ji Xezzeyê ne. Di van rojan de xebera ku me herî zêde xwendiye, Îsraîl ev 100 roj e ku li ser Xezzeyê qirkirin û komkujiyê pêk tîne. Ne 100 roj, em 100 salan paş ve jî biçin di şerê heq û batilê de ma tiştekî biguhere heye. Di 100 salê de du şerê cîhanê pêk hat. Bi dehan qirkirin, bi dehan îşgal, bi dehan şer û herb û bi milyonan mirinên însanan. Ji do heta îro coğrafya û erdnigariya herî bixwîn mixabin û maalesef coğrafya me a Mislimanan e. Li welatê ku hejmar û nüfusa me hindik e, sebeba rasthatina zulmê ya Mislimanan heye. Baş e çima em li welatê xwe ya nüfusa wî piranî em in, ev zulm ji bo çi ye, ji kê ye û ji kê ne? Hewce nake em biçin Îran û Siûd. Wexta em 99% telafûz dikin jî ji ber ku em li Tirkiyeyê ne, bi dizî dizî bi gurûr û şanaz dibin. Ev 100 sal e em xwîna hevdû dirjînin. Sebeba vê yekê dîn e yan jî prensîbên Atatürk in. Rejim e, îxtîras yan jî tiştên din in. Çi dibe bila bibe, ji îro pê ve divê em qurbanên xwe nedin vê rê. Ji bo nedin vê rê, em qurbanên xwe bidin mücadeleya dijî vê yekê. Wexta ez dibêjim Mihemed ez eskerên koma Tirkiyeyê qest dikim. Her çiqas hêj tenê mêr eskeriyê dikin jî çi mêr dibin, çi jin dibin, her yek eskerek e. Wexta ez dibêjim derwîş jî dîsa her hemwelatiyê Komara Tirkiyeyê qest dikim. Her wiha kesên ku ji bo hesasiyetên dînî yan jî netewî rastî zulma rejimê hatine ne. Ji vanan hin kes di sînorên meşrû de manin, mücadeleya bi destxistina heqê wan ên ku hatinin xespkirin didin, qismek jî xeleqa meşrûiyetê derbas dikin yanî serî li şiddetê dixin. Lê ji bo min xatireyek navê Derwîş heye. Piştî 12 Îlonê bû û em li zanîngehê bûn. Hemşehrîkê min ê Semsûrê û ku navê wî Derwîş bû, salekê piştê min hat zanîngehê. Heta wextekê em bi hev re di yurdê de man, yurda xwendevanan a Atatürk. Xwe weka sosyalîst dida nasîn. Hema hema di her mijayê de diaxivî. Di navbera me de jî axaftinek kurt hebû. Tu carî ji hiş û eqlê min dernakeve. Wexta em ji yurdê diçûn rawestgeha otobosê, ji min re wiha gotibû. Keko, rojek wê were di destekê me de Qur'an, di destê me yê din de jî kitêba Kapîtalê hebe û em ê biherikin qad û meydanan û em ê heqê xwe bistînin. Îtiraza me ji vê temeniya Derwîş re wiha bû. Vê tevgera te çi Xwedê qebûl dike, çi jî Marx. Di kitêba min heqê heyat û jiyana te heye, ji heq û mafê te yê serek re rêzdarî û hurmet heye. Lê di kitêba te de ev tiştan tune ye. Wexta em mezûn bûn, Derwîş jî derbasî sinifa dawîn bû. Lê ew jî weka gelek hevalên xwe li dijî û hemberê şîddetê bû. Di sînorên meşrû de mücadeleya bi destxistina heq û mafên hatinin xespkirin dida. Îro jî ji ber qewmiyetperestî û nijadperestiyê gelek mexdûriyet hene. Ev mexdûriyetan ji wan rojan zêdetir bûn. Wê demê him Mislimanan, him sosyalîst, him jî Kurd rastî neheqiyê dihatin. Piştî zanîngehan têkilî û îrtîbata min û Derwîş bi hev re qut bû. Paşê ez hîn bûm ku piştî zanîngehê Derwîş tevlî PKK'ê bûye, di pevçûnekê de hatibû kuştin. Kesên ku umrê wan hinekê mezin in dizanin, her kes dizanin ku PKK ji teref dewletê ve hatiye avakirin. Êdî ev yek ne sir e û ne tiştekî veşartî ye. Di sala 1994an de êrîşa xwe ya ewil a bi xwîn dabû destpêkirin û paşê Mihemed, Ehmed û Derwîş bênavber bin ax bûn, defnî axê kirin. Hûn teqdîr dikin yan jî nakin, qebûl dikin yan jî nakin. Fikr û ramanên min wê wextê çawa bûn, îro jî heman e. Yanî çawa ku do însan ji ber hesasiyet û qewmên xwe dihatin tenêhiştin, ji wan re dihat gotin murtecî û cudaxwaz û dihatin qetilkirin. Kesên ku qatil me lanet dikir, çawa ku qatilên 33 masûmên Kurd Mustafa Muğlali me lanet kir, ji bo 33 eskerên ku ji teref PKK ve hatin qetilkirin, me PKK tel'în kir. Îro jî em dibêjin zilm û zordariya berê, xwîn û hêsrên çavanên berê. Divê ji zarok û neviyê me re nemîne, ev yek ne heqê wan e. Xulasa û bi kurtasî divê em meydanê ji îlahên ku têra xwîna me nabin bixwînin û wê rojê Yekîtiya Tirkiyeyê îhyabûn û ji bo yekperçebûnê divê em ne zulmê, edaletê, em ne dijmintiyê, biratiyê, ne îxtirasê, eqlê selîm tercîh bikin.